Belê hevalno roj baş were hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Dereng e nêzîkî mexrebê ye yanî piştî esrê ye. Ez ê qehwekî çêkim ji xwe û lawikê xwe re hevalno. Piçûçkayî tê bîra min tim dayika min qehwe bi min çêdikir ez wisa elimandibûm gava mêvanê me hatibana ya da ew bavê min wisa rûniştîbana li ba hevdû digot qîza min ka re bi qehwekî çêk ez hîn zarok jî bûm yanî. Ez elimandibûme qehwê. Ji xwe tişta min zanîbû heya min mêr jî kir tişta ku min zanîbû bi rastî çay û qehwe tenê bû. Xeyr wê pê dem tiştekî dî nizanîbû. Lê belê wisa min li hemî karê ku dayika min dikir min lê dinêrî. Ez qehwê çawa çêdikim hevalno? Niha ciwan çêdikin bi rastî lê carna wisa tê bîra min zemanê berê biçûçkaya min ciwan tê bîra min ez carna ez çêdikim. Ka em hevdû re bêm çawa çêdikir em çêkin hevalno. Ava kehniyê yanî av normal ava Kehniyê ye ez ê çêkim, du fincana tenê ez ê çêkim. Ez ê pêşî pîvim, eynî bi zemanê ku çawa min çêdikir wî çaxî bapor bûn. Me ser bapora çêdikir. Du fincana ez ê çêkim, ez ê di duwaximê de. Vêca nizanim tê bîra min serê min jî pir mezin dikirin. Mêvana jî digot qehwa qehwa te pir xweş çêbûye. Ev du fincan hevalno. Hin niha em pir ji şîranî hes nakin, em ê piçek şekir xinê de, ne pir. Ew her keskî li gorî xwe şekirê xwe şîrîn bixwazin tê şîrîn xiyê de. Em pir şîrîn hes nakin. Şekirê xwe jî ez diximê de. Qehwa min jî a Nisêbînê ye bi rastî. Ji Nisêbînê ji min re tê tem em ava dira naxwin. Du fincan in ez ê du kevçî qehwe. Hevalno dayika me tim qehwa wê jî hêl dixiste nav de. Difin di kevçî ê şekirin yanî ê em dibê tatlı qaşixê. Ez eynî li gorî usûla berê çêdikim hevalno. Tê bîra me wisa min tev dide. Yanî berê min kêlîkekî tev dide. Kem binêrine qehwa me çawa çê. Agirê me vekiriye çaya min li ser e. Ez ê çaya xwe lênim. Agir pir kêm e. Ez dibêjim xuya dike. Yanî heme vekiriye. Ya kêm kîjan e min biriye ser wê. Ez ê wisa ser vî agirê kêm bihêlim hevalno. Bine yanî ev ya berê kêm e. Agirê wê berê kêm e ji bona ku qehwa min hêdîka çêbibe. Ez ê ênim ser heya ku kêm bibe. Û ez ê vê qehwê hêlim heya bi hemdê xwe çêbibe yanî deh deqe jî belkî tê veherin. Eynî wisa. Wextê soba me re pêxistî bê pir cara me ser soba agir jî me didanî wexta ku wilo soba pêxistî bû û agirê wê nemabû wisa me didanî ser. Ez ê levxim pêşî heya ku qehwa min wisa ez zanibim. Ew şekirê min û qehweya min tev da nav de wisa were helandin hingî û ez ê hêlim. Heya ku li hemdê xwe çêbibe û kefa wê wisa bi ser bikeve. Ez ê niha fincanê xwe û tiştê ku ez li ber bixwim ez ê hazir kim heval. Eynî wisa. Ez nema destê xwe didimê de. Kevçê xwe jî zê wisa hêlim ser. Agirê xwe jî wisa heya ku çêbibî. Yanî deh deqa jî wê wisa mênê. Eshabul Keyf ji ba me xuya dike hevalno ew girekî me pir dûr e ez bawer nakim xuya bike. Eshabul Keyf tam pêş qambilî min e niha. Îro ewr a haziriya baranê weke ku tê kirin. Em ê li benda qehwa xwe mêne hevalno. Belê hevalno. Eynî bêm çawa danî ser kevçikê me waya qehwa me bilind dibe hêdî hêdî ama ez gerek ez nehêlim bilind bibe. Gava ku tam hemî bi hevdû re bilind bibe wî çaxî kefa wê lê biqulbe wê ew kef tevlî hevdû bibe xweşik çênabe hevalno wayî hêdî hêdî nin agirê me Tam kêm e. Ev bû 11 deqa gul sere qehwa me. Eynî bi vî rengî ez ê niha tefênim hevano. Ez ê girim. Bes e wisa. Ya de jî min girt teên kevz. Gerek ez nehêlim wisa lê biqulbê hevala. Tamam. Ez ê niha dagirim. Tê bîra me dayika me tim digo hinkî têvala kê vir yanî çend fincan bin xwezî min xistibana trîpota xwe de hevalno. Çend fincan bin derbam lê nayê. Min nekire trîpota xwe de ciravê nexweş bû hevalo min piçek rijandibû me paqij kir. Eynî bi vî rengî ye dayika min digot çend fincan bin tê pêşî wê kefa wê herekî hinekî xiyê de tê peyra valakê. Ev jî bi hîvê şekirkirî ne ew jî ê Mêrdînê ne hevalno çiqolat in. Ev tişt nebin jî helîl, basî, qimewîş çi hebin ez li ez dibêjim zaroka ez bêm wê li ber deynin yanî tiştê dual in çêtir e. Hevalno ev qehwayê ez ê em ê niha qehwa xwe bixwin hevalno. Tiştkî dî ez dixwazim ku ez ji wa re ez bêjim bengeke min li we heye bi rastî min zindî zû de nevekirina. Ez dixwazim ku rojekî ji ve ez vekim lê ke heya firsetan pê bikeve. Hevalno em li vîdyo xwe xwedî derkevin. Em vîdyo xwe biecibênin, em lê binêrin. Bi rastî hûn zanibin ku evê ku ez şîrove di vîdyoyê we de dikim yanî yorum em dibêjin. Ez dikim ez hemiya guhdar dikim, ez li wa dinêrim yanî ez li wa dimeyzênim. Ez xelas dikim, ez pey re yorumê xwe dikim û ez diecibênim. Ez gorave xwe dikim. Bi rastî de tim di vîdeoyê min de yorum hindik in. Pir jî hindik in. Yanî çima û wisa dikin ez wê nizanim. Gava we nêrî demek û nanêrin, belkî û nanêrin jî ez nizanim. Yanî ez vî gunhê xwe ez dixim sukura hevalê xwe gişa de jî ji ber ku ez gelek emekî bi rastî didima qenalê we. Ez vîdeoya dinêrim, ez diecibênim, ez yorumê xwe dikim. Ez ne yorumekî jî yorum ne bi heq in hevalino ji dêla yorumekî du yoruma sê yoruma bikin yanî. Ne bi heq in û ti te'bê jî bi rastî em wan re nabînin. Lê ez dixwazim ku em li hevdu xwedî derkevin, em xweşik vê emeka xwe, em vê te'ba xwe bi avê de neberdin. Ez vê dixwazim ji we hemîka silavê min li we hemûka hene ez tême çavê zarokê we û ê we jî ez tême rûyê we û silavê min li we hemûka hene emanetê Xwedê bin. Arkadaşlar Türkçem yok ama yine söyleyeceğim. Siz video baktığınız zaman beğenin, yorum yapın, seyredin o videoları bitinceye kadar. Çünkü ben bakıyorum, bütün videolarınızı bakıyorum. Yani günah Yapmayın böyle yani. Ne için? Emeğimizi boşa gidiyor. Hakikaten boşa gidiyor. Bu kadar emek. Benimki iki sene oldu. İki daha fazla herhalde. Ama hala 4000 saatim dondurmadı. Ne için? O zaman kimse bakmıyor. Baksaydı böyle olmazdı. Değil mi? Ez rica ji we hemû dikim Tirkiya min jî belkî hûn bikenin jî bi rastî lê ez hew zanim yanî ez wilqasî zanim. Hevalno em dixwazin bi rastî jî em vîdyo xwe hevdû xwedî derkevin ev du sal qenala min bêhtir e jî heya ev du sal û çend heyv jî çêbûne hîn 4000 saetê min temam nebûne. Di ez yanî vê heyvê jî ez dêhnê xwe didimê de pir însan têne qenala min. Ez bi rastî bi geleka ji wan ez bawer nabim jî. Ez hemen diçim. Kî tê ez hemen diçime qenala wan. Ama ez dinêrim dibê roja dî ew hemî demek derdikevin. Ya ne dirust in bi rastî ya ê wilo ez nexwazim werine qenala min. Ez dixwazim qenala min ê ku bi rastî çawa ez ji wan re dirust im, ez dixwazim eynî wisa ew jî ji min re dirust bin, li qenala min xwedî derkevin. Dîsa silavê min li we hemî ka hene û mala we sed carî ava ê ku lê dimeyzênê gelek ji wa qenalê wa tune ne jî. Camêra ji ber ku bi zimanê kurdî ez bi geleka jê zanim guhdar dikin û gelek jê jî ji ber ku qenalê wa hene dibê û ji bo ne ku em alîkariyê bi hevdû re bikin. Ez dîsa spasiya xwe ji bo hemû ka ez dixwazim û ez dixwazim ku hûn li qenalê me xwedî derkevin. Bi rastî ez dixwazim qenala min xurt bibe. Ecibandinê qenala min tim kêm in ji roja roj heya roja îro kêm in. Yanî çima wisa ye ez jî nizanim. Bimêne di xweşiyê de şev baş.